Em newêrin biçînin. Nu'manê 70 salî ji gundê Tillik yê başûr rojhilatê Kobanî ye. Wî ev erd ji bapîrên xwe wergirtiye. Dirêjahiya temenê xwe diçîne. Lê îsal ji ber metirsiya neketina baranê wî erd bûr hiştiye. Vê salê çûyî ne sala din e ji berî wê tenê zad dorxib bû û berê jî bû çend sal her ku darê xerab dibe, her ku darê xerab dibe, her ku darê xerab dibe êdina niha niha kes newêrê çandinî bike. Here gundî me gî pirs bike kes newêrê çandinî bike. Guhartina keş û hewayê bandoreke niyenî li çandiniya deverê kiriye ku demsala ketina baranê paş û pêş dikeve û pirî caran mûsima deverê têk diçe. Ev yek jî ewlehiya xwarinê û aboriya civakî dixe metirsiyê. Endizyarên Kobanî ji bo çareseriyeke demkî dibêjin, eger e cotkar çandiniya xwe bi paş bixin û bi awayekî zanistî toxim û semadê bi kar bînin. Her wiha ji bo çareseriyeke demdirêj re dibe dar li gundan were çandin. Ser mustewayî mantiqê bi rengekî em bên giştî, am yanî çandiyê daran bibe li kêlekî riyan yê de dibê mesela em bên wekî kembereke kesk, hîzamek exdar li kêlekî daran were riyan were çandin. Ew înbîasatê hane ku ji ji makînan derdikevin, ji deran derdikevin Wê meselen hinekî tenqiye dike bo meselana. Tevî ku guhartina keş û hewayê bandorê li ava bin erdjî dike, derxistina avê di riya canatoran re ji bo avdanê beşek ji çareserî ye. Cotkar berve kolandina bîran ve diçin. Ji aliyê xwe ve jî Desteya Aborî û Çandinî hewl dide ku ji bo cotkaran sotemenî peyda bike. Lê berdewamiya êrişên Tirkiyê li ser îstigehên sotemenî û enerejî hewldanan lewaz dike. Yanî salî çûnî berî ku em difeyê mazotê belav kin li cî neftê xist ew jî zirarekî herî mezin cotkar re kir. Me qandî awayê dest me de yên derdiketî qandî rêveberî xwe ser dest de hebû me di difeya mazot da genim ema di difeya ne têrê nake bes me qandî kanibû me kanûn yanî ji wan re kanibû va di difeya ta niha veqetandana kêlek wê me salî berî wê 5 dife dane salî berî wê me 6 dife dane. Li deşta Sirûcê ku çandiniya ceh û genim bi dehan salan sembola aborî û aramî bû, bi sedema nebûna baranê ber ve çolbûnê ve diçe. Nu'man dibêje, eger rewş wanî here wê jiyana wan dijwar bibe û nema dikanê pezên xwe jî êm bike. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.